Ji bo tenduristiyekî baş, ji bo paqijiyekî baş di nava wargehê de bê kirin, gelê wargehê bi tendurist be. Wek şaredariya Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî me dest bi kampanyayeke paqijiya kolan, derdora mal û cadeyên sereke yê wargehê kiriye. Ji bo armanca me wek şaredarî ew e ku gelê wargehê bi tendurist jiyan bike. Wek tê zanîn her ku diçe di nava cîhanê de nexweşiyên biyolojîk jî ji aliyê dewletên desthilatdar ve zêde dibin. Ji bo wê jî pêwîstî me wek şaredarî pêwîstî pê dît ku em di vê werzê de di nava wargehê de kampanyayek ya paqijiyê bidîn destpêkirin. Armanca me yek jî ew bû. Ji bo wê jî niha wek şaredarî giştî xebatkarê xwe ve û alîkariya gelê wargehê niha em kolanên wargehê paqij dikîn, temîz dikîn. Gelê me jî alîkar e, dewamî alîkar e me re alî paqijî de gelê me jî alîkar e. Di nava kolana de em paqijiya bikîn êdî tirge wek yanî te dît paqijî çandek ya me ye yanî çandek ya me ye paqijî. Gelê wargehê gelekî perwerdekirî ye ji wî alî de ji aliyê paqijî de diyar e. Ji ber wê me jî armanc Armanca me ew bû ku em paqijiyeke di nava wargehê de bidîn destpêkirin wek şaredariya wargehê û bi alîkariya gelê xwe niha jî halê hazir me dest bi paqijiyê kiriye. Ji bo wê bangawaziya me ji bo hemû gelên cîhanê û taybet gelê Kurdistanê her çar parçeyên Kurdistanê bajarên xwe, gundên xwe, Hemû derdora xwe paqij bihêlin, cografiya xwe û ji cografiya ku tê de jiyan dikin paqij bihêlin. Bangaziya me ji bo wan ew e. Em jî bi wê armancê niha me dest bi paqijiyê kiriye û we paqijiya wargehê kiriye. Îmam wek şaredariya Wargeha Şehîd Rostem Cûdî li ser bangawaziya KCK û KJK ê hemleya ku di Eylûnê de dovîn destpêkirin, 12 Eylûnê de dovîn destpêkirin dem dema azadiya rêbertî ye û hilweşandina faşîzmê ye. Ême jî bi rêzeçalekiyên xwe em xwe bi wê çalakiyê re dikîn yek û em rêzeçalekiyên xwe didîn destpêkirin. Ev jî çalakiyek ya me ye yanî rêzeçalekiyên me yê paqijkirina wargeh e. Em wisa dibînîn hemû pîsatî, hemû qirêjatî faşîzm e û em ê vê faşîzmê ji nav xwe bavêjîn. Ji ber ku cîhana ku îro em tê de dijîn hemî pîsatiyên ku hemî qirêjiyên ku li serê mirovahiyê dibin bela, Di bin wê de faşîzm heye. Ji bo vê jî me wek ji bo xwe bi hemlê re kirina yek wek şaredarî me rêzeçalekiya xwe ya em wargehê xawên bikîn, temîz bikîn û di bin wê temîziyê de jî em faşîzmê biroxînîn bi rêbertiyek azad re bi azadkirina rêbertiya fîzîkî re êdî em bigihîn lotkeya herî dawî û bi wî rengî jî em ê heta ku em bigihîn Rêbertiyek azad wê rêzeçalekiyên me berdewam bin û dubare em dibêjîn hemî pîsatî faşîzm e, em ê ji bo vê faşîzmê ji nav xwe bavêjin.